Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku her du heftiya carekê me ji van digel mamostayê zor hêja mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz evrûke jî em rabûyîne mêvandariya mamostayê zor hêja. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê girêdayî bitin bi rol û giringiya serkirde di Îslamê de em bêjîn civakê Îslamê de serkirde divêtin çawa bîtin di Îslamê de yan em bêjîn saloxetê di kesekê ku em bêjîn filan kes bû serkirde vêtin saloxetên wî çawa bin vê çawa xwe di nava xelkî de bînî çendê nêzîkî xelkî bîtin serkirde di wextê Îslamê de wextê pêxemberî silav ser bin heta wextê xulefa de serkirde çawa bûn çawa xelk çû dev pisyar tête kirin ku serkirde divêtin zorê Maliyet bît û yê pêz bît dê pisyariş mamostayekên ka serkirde divêtin kesekê zengîn bîtin, kesekê çawa bîtin ku heta xelkek bêjtin ev e serkirde ye. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz êne kirin, a neheya Xwedê di êvara badînan de ye evrûk e. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera serçava evrû bû êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta em dest pêkê ji vê pisyarê dest pê bikin em bêjîn serkirde heger em pênasekî wergirîn wekû ayînê îslamê Gotiye kîjan mirovî tu serkirdey û ev saloxeteyê li devte ber hindê tu serkirdey. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Serkirde dewrê wî, rolê wî taban gelekî muhim e. Bû Pêş ve êxistina mileta, ummeta, şiûba, dinyayê, heyatê. Serkirde mêhna wî û şûlê wî û amelê wî û karê wî û nama wî û rîsala wî ew e, Hirasetu'd-dîn we siyasetu'd-dunya. Serkirde di îslametiyê de ew e, ew dînê miletê xwe parêzît, û ew îdara miletê xwe biket îdareka pir edalet, tijî însaf, îdareka rast û dirist, îdareka gorey şerîetê îslamê. Serkirde di îslametiyê de ew mirov e Evê wekû xelkek bi îrada xwe û bi hezê xwe û bi biryara xwe tel bijêrît. Mubayî'ê digel diket. Dan nît. Tîqê û biweriyê didetê. Wextê ev însanê hate danan bo vî mewqi'î, bo vê mesûliyetê, yanî ev mirovê heye qiyada xelkî ke telepa da. Îslametkê siyaseta hukmî ew dije el muessese siyasiye fil îslam zor îhtîmam û zor yanî giringî daye evî şexsî, evî kesî, evî yanî terefî evê wekû serkir bîte serkirde û dibîte hukimran û dibîte pêşrewê teban mileta. Yekî ji wan şurûtê teban fuqeha hemiya Wacib kirîn ki ev şerte lazim evî serkirdey hebin mucibî îslam û mucibî teban şerîetê îslamê. Ew ew mirov ewlen lazim şwî nev'ê mirovê bît ke edaletê peyrew ket. Belê. Çîkîngî ke edalete mezderê zengîniyê ye û mezderê viyanê ye û mezderê avahiyê ye û mezderê heyatê ye û mezderê jînê ye û mezderê quwetê ye, Jêderê van tişta hemiyan e. Fe evê hukmî werbigirît li ummeta îslamê de, lazim ew însan kilîlk bît û mîftah bît bo birayîniyê, bo teban zengîniyê, bo tebîî pêşkeftinê, bo yanî ilmî, bo zanînê, yanî hemû mecalatê di heyatê ev însan e mukellef e tebîî evî pêş ve bibe. Çimkî edalet kirin ev e Êkiş tebîî şurûtêd esasî ye fuqeha îdanay. Bo wî însanê wek bîte serkirde û dibîte taban pêşrewê xelkî û dibîte yanî qiyade û dibîte hakim û dibîte xelîfe şertê ewil lazim ev însanê he edaletê biket. Edaletê çawa? Edaletê biket nabeyna xwe ku ew ke ferdeke mujtemeyî û nabeyna her însanekî dî yê adî. Evî însanî vî mewqiî tebîî welê naket ev însanê he Yanî hindek selahiyata bi detê û hindek ku dibêjin quwetê bi detê êkê dî zîyetir meselen an malî meselen zîyetir bi detê yan ev însanê he yanî tiştekê bidetê îmtiyazat di xelkê dî teb'an zîyetir bid. Îslametî edalet ewilî lazim nefsa xwe dest pê biket. Evê edaletê ser xwe, ser mala xwe, ser hîzba xwe, ser yanî layengirê di xwe keda û digel beqiyetû şe'b wekî êk berê xwe bide tê. Fuqeha dibêjin şertê esasî yê wekû em bihêlîn ew îslametî meselen bêjîte me ke ev serkirde bila mînte cihê xwe lazim însanekî teb'an yê adil bît. Eke em berê xwe bideynê meselen esasê ew edalet çi dîv xwe re tînît. Me gelek car behsê wan serkirdayê kirî ebêt wekû rîniştine xarê teb'an ew ew cih wergirtî û piştî hingî çûyîn bi gorey ronahiya Îslamê û ew tewcîhat û rêtmayêt Rebbilalemîn teb'an dayê û ew wacîbatê di ser wî ferz kirîn. Milet û şe'b çi lê tên meselen? Eke te berê xwe dabe. Meselen dê berê xwe de yê êkiş serkirdêt ezîm di terîxa Îslamê de, êkiş xulefayêt ezîm. Bêj wextê çoyî pisyara mirovekê kirî, teb'an mirovekê musafir bî, hat bî dûr erdê. Gotê çawa ye halê ummetê li wêrê, xelkê yanî şe'b li wêrê halê wan î çawa ye? Gotê halê wan gote, gotê zalim î pişt şikestiye, kes pişta zalimî nagirît wêrê. Bele xwe bidê. Ev e yanî wextê serkirde însanekê yanî têheyî bît, însanekê muxlis bît, însanek edalet defhe bît, însanekê xwedêtirs bît, însanekê xwedandemîr bît, însanek bît yê emîn bît, însanekê qewî aha dê wê ket. Mirovê zalim gotî li def me cihê pêwî niye ebeden. Û mirovê mezlûm hemû xwe didene ber. Teb'an we nakin zulm lê bihête kirin. Û însanê hejar û feqîr re'sen alem re xwe dûrê tîkûn bît, ewê hejariyê, ewê feqîriyê, ewê yanî ewê muîziyê re'sen bû çê dikin, bû dirist dikin. Û piştî hîn gotê welxîna mewfûr. Û zengînî jî teban zor ya berfireh ye. Bo çimkî edalet teban kir. Ev e şertek. Şertê duyê pêş lazim hakim, reîs, serkirde mirovekê şuca bît. Şecaet jî tebîî nahêt îlla însan mewqifê wî selîm bît. Îlla însanekê nan helal bît. Rast û dirist bît. Rast û dirist bît. Însanek bî tebîî însanek bît eke em kurd bêjin pirêza wî ya pîs nebît, dis nebît, lus nebît, direwîn nebît, hîleker nebît, yanî îstemkar nebît, zalim nebît. Ev însanê henê Teb'an nabîte şuca îlla piştî hev însanê he evan mûbîqata, van kirêtkiya, van e'malêt xirab, van hewa yê lê dûr bît. Çimkî însan hakim gel ku bî murteşî, gel ku bî diz li malê miletê xwe dizî, gel ku ferq û cidayî kire vî însanê he, gel ku xwe sepand vî însanî, gel ku siyaseta ulûwê bi kar îna di erdî de, gel ku vî însanî direw gel miletê xwe kir, Gel wextê evî mesûlê he an vî reîsê he xelkê xiste ezematê di xwe de ezemata bêjte ew însanî şuca nabîn. Fet îslametkê de şertê duyê yê serkirde yê qaîdî yê xelîfe yê mesûlî yê desel însanekê şuca bît. Boçî? Çimkî însanê şuca bes bi gotê te şertê wî jî lazimî dîrî van emrada bît. Heke murteşî bî tebanî şuca nabît deyî serşûr bît ew neşê çi biket neşên muhasiba kesê biket. Li wî wextî dê tu temaşe keyê ev însanê he di wî wextî de wextê îş şuca bît dê şêt cîhadê ket. Dê şêt yanî îlana cîhadê ket û dê şêt ev însanê he hemlekê hewakî bikêşît yanî bi ziddê her însanekê mufsid, her însanekê teban heramxwar, her însanekê zalim, her însanekê li hudûda dibazînît, her însanekê destê xwe dirêj dikete malê heram kede. Egerî şica nebît neşêt wê biket, piştî hingî neşêt îqama hudûda jî biket ev însanê he. Ev e sîfetê duê. Ev e Îmam Mawerdî teban li kitaba xwe de behs diket bêjit ev e fuqaha muttefiq in lazim ev e şurût muteweffir bin dev vî serkirdeyê heta dîmayê kê. Yê dît bêj meta Pêxember aleyhî selatû wesselam teban eger te berê xwe dabayê Ka ev karê hev emel dikir an ne şecaet. Pêxemberê aleyhî selat we selam ke qudwê me ye. Welekum fî resûlîllahî qudwetun hesene. 27 xezwe pêxemberî çûyê. Xezwe tarîfa xezwêt îslamê ew e. Nexladî jî me sohbet kir. Ber sîngirtina xwînmêja û zalima û qetela û cellada û însanê teban xirab e. Xezwet îslametiyê de Qursananê nîka mucrimî ye, piştkandina yanî ya zalimî ye. Xezût îslametkê de ne bi wê ye ku tu alemê îcbar kê bînî bikê dînê îslamê de. Were te bivêt te nevêt di bisilman bê. Taban xezût cîhad îslametkê de eve niye. Hemû xerat bi îslametkê de bi hedef pê cîhadê cîhad îslametkê de hemî eve ye. Men'a zilmê biket ev însanê zalim dev hudûdê wî rastî nexla dijî me got Uzîne lillezîne yuqatelûne biennehum zulimû İzin Xwedê da ke xelk rabbît yanî şibet zelamekî êk bersingê van zalimê tene ev ê wekû zilmê li xelkî dikin û alemê îzlal dikin û alemê rezîl dikin ev ê wekû nîv îlah in ensaful alîhe beşer in besî xwe kiriye nîv îlah hindek însan e teban yê welê kirî. Pêxemberî 27 xezweyî kirî. Şecaeta pêxemberî, zelamîniya pêxemberî, guwêriya pêxemberî teb'an nîşamet det. Çinkî dibêjin mestirtirîn serkirde û qaîd û serkêş ew e kulliyata veket bû miletê xwe an dewrata veket bû miletê xwe, miletê xwe fêlî şecaetê biket, fêlî curetê biket, fêlî kelîma heq biket. Fêlî mewqifî biket. Yanî fêlî helwîstî biket. Heke te dît hakimek, reîsek, sultek, desthelatek dam û dezgehê xwe bi kar înan, îlama xwe bi kar îna, wesaîlê qem'î bi kar înan, çavsorkirin bi kar îna, xelk tirsand, xelk bizdand, xelal kir, xelk yanî çewisand, ew êkiş elamatê fesada wî hukmî ye. Ew hakim, ew desthelat ya fasid e, Desthilata fasid jî Xwedê Teala ruxsetî daye ummetê temerrudê ser biket. Xwedê Teala ruxsetî daye ummetê temerrudê li ser wê nîzama fasid biket. Elamat min ji got te ew e wextê hakim desthilat xelkî çewisînît, xelkî tirsînît, xelkî bê yanî curet ket. Xelkî welê diket alem newêrît bax bît alem kete. Ew hakim bi wî şiklî dê mala xwe jî wêran ket. Wetanê xwe jî dê sojît, miletê xwe jî dê pîç ket, heyata heyatê hemiyê dê têk bet. Çikî wextê te miletek rakir ceban, miletek te rakir miletekê çewisandî, mileteke newêrît heqê xwe teleb bike, newêrît dengê xwe bilind bike, newêrît muzahirê bike, newêrît cerîdê meselen bivîsît, xetîb ser mînberê dê çît, saetekê diaxivî newêrît Tu bila xwe dirêj bike te qatilî, zalimî, bêbextî, lusî heta dî mayê kê. Bêj tu wextî wî serkirdey mala xwe jî wêran kir ya miletî jî wêran kir ya hemû muessesat teban îlga kirin. Vija Pêxemberê aleyhî selatû weselam me ber ser şecaetê em taw 27 xezweyî çûy Pêxember aleyhî selatû weselam Îmam Elî dibêjî wextê herb germ bû me xwe da pişt wî. Yanî ew sîngê me bû. Belê xwe bide şecaeta serkirde û qiyade. Wekî dijî Pêxemberî aleyhî selatû weselam eke dîtba mirovek bi karekê rabiba ku tirs daxilî yanî nefsa yekê kiriba fêlî yanî temarînê zullê û yê cibnê ser wî bi kar înabane Pêxember esen do muhasiba wî kir. Dibê tu çawa wisa vî miletî xwe dan dikey? Çawa tu vî miletî welê dikey ku bîte ceban newêrî heqê xwe teleb dike te be te kuşt. Ferqa niye wekî te telqek lê day. Felvêre pêxemberî teban men'et kir tiştê yanî ke serkêş te cibnê. De berê xwe bidê pêxemberî aleyhî selatû weselam wekî miletê xwe teban dijî jî ew jî newakê şecaetê ye. Wextê xezwê xezwa xendeqê yanî xendek dikûla sehabiya demana xwe bilind kir qemîskê xwe herekê berek sar zikê xwe girê dabî birsa da. İnsan wextê birsî dibî taban berê tu girî de ser madê tu şuurê dê têratiyeke nev'an ma. Pêxemberî berê xwe de sehabiya herêkê berek dana bî ser mehda xwe û şidan bî. Pêxemberî qemîsê xwe rê kir du ber dana bî de sazikê xwe û qayît bî. Qayît. Pêxember aleyhî selatû weselam şibet miletê xwe dijî. Taban şibet xelkî dijî, şibet alemê dijî. Eger tu berê xwe bideye xelîfê bisilmana derçûyê medresa vî pêxemberî vê îslamê, Ewî terîqek hebî bi muhasibekirina wilat û mesûl û berpirsêd xwe. Çi terîqe bî? Ewî çû wextê firavînê an wextê şîvê, berzeyî ve, bê înzar, bê têlefon, bê ku ew walî pê bihesê dike xelîfe dê ji te wêrê. Wextê dizanî firavîna xwe dane da çî dergehê wî qutî, da çî te jû ve da temaşe ketê. Eke firavîna wî, xana wî, vexana wî ya li miletî Lawtir ba re'san da ezl ket û da derê xît û da maleyî musadire ket û vî însanî da uqûbe ket. Baş e tu mirovekî, tu serkirdê vî xelkî bî. Çawa xana te ya alemê wê vetir bît? Çawa mala te ya xelkî rûntir bît? Çawa meaşê te ya xelkî pitir bît? Çawa barziganiya te ya xelkî teb'an wê vetir bît? Re'sen xelîfê bisilmana teb'an da biryarê det da vî însanî yan da siza det yan da uqu yanî uqubek da yan da derê xîtan bi heythu keza. Zor car. Eke çûba berê xwe da bi esasê mala wî esasê mala wî teb'an ewtir ba lawtir ba esasê malê San da uqube ket û da êşîn. Îden sîfatê dî ke bi sir yanî qiyadey lazim însanek bî aha wisa gel miletî bijît û şecaet de hebît û sîfatê dî jî taban lazim î kure nebît î lal nebît û însanek bît hewasê twî temam bin da bişêt mumarisa taban evî hukmî biket û vê rîse. Muxtasar mufîd Tarîfa hukmîk îslamê de xilmetkirine û yanî eku dibêjin ev e tiştekî din ye. Zor can. Mamosta. Cenabê te behsê vî kir heker serkirde vê tê wisa bît. Baş e serkirde et îslamê de xelk civak civakê îslamî yan em bêjin xelk bi giştî şêtin bêjî te serkirdey te ev xeletiye kir tu vêtin vê xeletiyê nekey yan hudûdê te heta vêrê ye. Em qebîl nakeyn. Em ne ez tinê. Em hemî qebîl nakeyn. Û heger civakî xirekê we negotê, hawlatiya we negotê, guneha wî xelkî çi ye? Guneheka geleka mezin e. Xelk, ummet, şe'b dikevîte tewanekê de ez xwe nike vî xelkî tirsim nivêjêt wan û rojêt wan û umra wan û heca wan ebeden. Me gelek car îşaretî tebanî dayê. Bêjît eger ummet gehişte vî astey, newêriya, bêjîtê zalim, bêjîtê lus, bêjîtê diz û bêjîtê Bes heram heker xûre. gotî dê kujît mamosta, dê veşêrî, dê berzeke, dê et pêş çavêt xelkî de, dê kirêt ket wî mirovî. Ne, ne we ew sehbet eke takek tebîî pê re bît. Eve wacibê ummetê ye, wacibê şe'bî ye, wacibê xelkî ye ke kul. Eger millet Teban vî karî nerabît, îhtiyadî ew dê tewanbar bît. Miletê me ew miletê ummeta Îslamê bigevê tebîî îne sax bî. Ê kef ket haletekê gelekê teban yê yê nexweş de. Ev xelkê henê, ev ummete henê, ev şe'bê henê ê gehiştike haletekê tebîî em ditirsîn ku dîn jî dest nemînît, ku dînê wan jî Xwedê Teala dest bibet, dînî jî teban dest dene însanê ye. Me miletê me, xelkê me, şe'bê me, me du new'î şuûbayî teyn. Şuûbî teyn hukama çêdikin, uzama çêdikin, mirovê yanî bi nav û deng çêdikin, çêdikin. Çunkî du tiştî teyn, du yanî wacib. Serkirdêt ezîm Ew mileta çêdikin û miletê ezîm jî serkirda çêdikin. Tekamul e, tekamul. Miletê hey, miletê hişyar, miletê şuca, miletê biwêr, miletê me'na İslamê digehît, me'na dînî digehît. Ew çêdiket, serkirda çêdiket, uzama çêdiket, mirovê berkeftî çêdiket, yani durust ket û danî te wêrî çimkî ew dizanin, millet zanît, şe'b zanît, xelk zanît, mesîrê wan, Heyata wan, seadeta wan, mana wan, hebîna wan ya girêdaye bi serkirdeyî ve. Ew dizanin serkirde. Eger mirovekê xirab bît, mirovekê bêwijdan bît, mirovekê dizîker bît, mirovekê hîleker bît, mirovekê bêrehm bît, mirovekê yanî ezemata peyda ket bi miletê xwe, ew dizanît ew taûn e. Aha vê jî şerîetê Îslamê ev e bi me rûn kirî ke serkirdê xirab, serkirdê zalim, serkirdê bêwijdan, serkirdê dizîker, serkirdê îstiglala Quweta xwe diket û parê xwe diket û mensebê xwe diket û kursîka xwe diket û dam û dezgehê xwe diket, taûn e bo miletî. Ew ne rûnahî ye, ew ne rehm e. Yanî heta li ser wê carekê Hecac ibn Yûsuf el-Theqefî ew jî nimûnek bî bi wan hakimê zalim ev ê wekû xwîna alemê tirêt ema bi sanahî. Bêjin carekê xutbe dixwend, îne gotê bo çi hînê nerazî ne? Bo çi hîn gazinda li min dikin? Ev e bes niye? Her sal berî ez bihême vêre, bihême Iraqê, taûnek bûwe tat. Taûn. Taûn jî ew êşe ye wekû xelkî derzina dikujî di vêk re weba dibênê. Weba êşa we qetlul cemaî. Şibetê we qirnê çardê hatî Ewropa û Asya 45 milyon însan di xîlalê demekê kêm bin axê kin dibêjinê weba, weba. Hecacî gotê baş e hîn boçî gazindê li min dikin? Piştî ez hatime Iraqê bîme hakimê we, ha ev sala taûn nehat. Ma ev e bas niye, ev e ji êkî ji berekatê di min e. Hîn heyek rabî çi gotê? Gotê Allahu erhem en yecmaa aleyna beyne taûneyn. Gotê tu taûnî, tu hatî, ebadî Xwedê li me dîrê xist ev sale. Xwedê bi rehme du taûna salekê nafirêket. Îden ew însanê hukmî diket û vîr new'ê beşerî bê dike de taûn e, taûn. Heke tu berê xwe bide yê ummet, me gote te yê hey ummeta hey, ummeta durist. Ew çê diket, serkirda çê diket. Heke ew serkirde xwe durist neket, teb'an dê kursîkoyî bimînît. Ew teyîda wî naket, piştevaniya wî nagirît, hêz naexît, quwet naexît, navê wî bilind naket, îlamê bû naket, nabîte yanî palpiştê wî, yanî wî wextî. Mesela bigir me hey, mesela gelek emsîle me teyn, gelek cem ew sohbetê kirî. Mesela şebekê ev bi xwe wacibê şebê bisilman e, lazim wisa bê. Şebekê şibe şebê Filipîn. Reîsê wan 20 milyonê wan digel tacirekê, digel muqawilekê dest xwe êxistin. Başe tu reîs dewle, ma tu heya nakeyî, ma tu şerm nakeyî, ma te wijdan niye, ma te demîr niye. Tu mewqi'ê xwe îstiglal dikeyî, şiyana xwe îstiglal dikeyî, heyatiya xwe îstiglal dikeyî. Tu 20 milyona li muqawilekê werdigirî û tu şûrî dêvê. Taban şebê zanê, wextê şebê zanê gotê were xwarê, were xwarê, were xwarê. Taban wextê îna xwarê derê xist, şev û nav revî. Me nexlatî jî gelek jî wextê mirî îtîsal bi sefaretê kir gotê ev e Markus reîsê Filipîn mirî, başa termê wî de beyn yanî veşêrin erdê wî. Şebê muzahara kir serî heta binî şebê Filipîn teqrîben 70 milyon e. Got şebekê weteniye jî yanî gotê ew mirov nahête vêre cihê wî li bin vê axê nake çimkî wî 20 milyonê parê miletî dizî. We nekir qebr we nekir cistê wî bîn newêrê kede. Şuûbê hey ev ne bes em heke berê xwe bideyne xwe. Dê temaşe keyne xwe dibe. Êkek dê teîn bîn niho. Dê teîn bît bîte muhafiz, bîte wezîr, bîte nizam çi lê. Rêveberek heta dawî. Berê xwe bidê xelkê me. Dê qest ketê û dergehê wî dê qutît û dê bîte îzdîham ser guhêt wî, ser milêt wî, cih niye yanî kursîk cih naket. Hîn hatîne çi xalû? Hemî tatîn pîrozbahiyê wî bikin, hemî tatîn nîfaqê bikin. Taban ne pîrozbahiyê, nîfaq e. Dê çin ez benî hema ew cih Xwedê bû te dabû. Tu yê kursîkê dê tijî key. Neseba te filan e. Taban dê kene Hatemê Tayî û dê kene Zeydê Hîlalî û dê kene kede û direw ew dizanî te ew çi niye, ew dizanî te ew çi niye. Dê welê ket ev însanê he, ev mesûlê he, ev berpirsê he, ev wezîrê he, ev muhafizê he, ev ka çi ye. Bedel du çava dê çar çav pê ve çêbin. Hecmê wî yê tebîî dê li ber berzeken. Dê pif dan û pif dan û di bin hingilê tu heta di erdekê de tavê nexwar. Bêjnevî taban me gote te du new'ê şe'bayî heye. Şe'bî heye sani'un nucûm. Çêdiket nucûm anî stêra. Çêdiket. Wî hey jî sani'ul feraîne. Ev xwe Fîr'ewna çêdiket yanî. Eke ew mirov, ew mesûl, ew berpirs xwe niyeta wî jî ew nebî bîte Fîr'ewn li cihê xwe de, mewqi'ê xwe de, daîra xwe de, beledê xwe de. Ev Xwedê neniya ser miletê, milet dê çît welê ket, dê taban evî însanî welê ket heta di erdekê de tabet dê kete Fîrewn û dê tu berê xwe bide muqarinê bike, tu berê xwe bide mesela mesûlek dê teyîn bît. Ev xelke bi hezarata dê çîte defe. Hemî temelluq û nîfaq, xwe boşkandin û xwe şirînkirin devî mirovê heye. Belê. Ev xwe îslametkê de şebê bisilmanî çawa ye? Xelîfê bisilmane wextê teyîn bî ke qaîd, ke reîs. Wefdeka tehniya wî kir. Berê xwe bide tehniya şebê hey, şebê sax, şebê bi xîret, şebê zelam, Şabê yanî nizam çi tişt berê xwe bidê çawa tehniyê diket. Çawa miletê milet çawa yanî qada ser kirda çê diket. Çawa hecmê wan nîşan didet. Çawa wefdek hate dev de tehniya wî ket. Î biye reîs dewle î biye xelîfe keda. Biçîkek umrê wî hindî musaet niye nisbet endamê yanî wefdî. Desta vê tê diaxivît. Xelîfeyî gote wî biçîkî gotê kebbîr kebbîr ya xulamû. Gotê bila yekê mezin baxvît yê umrê wî teben umrê te meztir bila baxvît. Bes ummeta İslamê perwerdawê çawa ye xelk çawa yani tête perwerdekirin. Ewî biçîkî çawa caba wî qaîdî da, wî reîsî da, wî mezinî da, wî xelîfeyî da, wî sultanî da. Gotê heke bi sinnî û umrî bît, umrê te jî 42 sal e, î tey nav vê ummetê umrê wan 70 sal, tu jî bi kêr wê kursîkê nayê. Gotê sehbet ne umr e. Gotê innemel mer'u bi asgareyhî. İnsan bîte zelam û bi çek dikevît û bi biha û wezn dikevît û dibîte mirovekê mehbûb dev Xwedê Teala bi du tişta. Ezmanekê rastgû yê nutqê bi heqiyê diket û yê netirs û qelbekê pirî îman û pirî bawerî bi Xwedê Teala. Eve ye sîlehê mu'minî û eve ye qîmeta wî. Ne qefesê sîngî ye û ne tola wî ye, qama wê be. Ew qîmetê nade te însan. A ne gelek pareyî tey, a ne eve kurê filanî ye aîlê. Got ew hemî çinî ne. El mer'u bi asgareyhî. Însan teb'an bîte zelam, bîte mirov, bîte endamekê nafi' dinyayê, ezmanekê netûq bil heq û qelbekê tijî îman û keda îlâ axirî. Îna gotê tekellem gotê bax ev çî pîrozbahiyê biket. Şabê me jî wextê çî pîrozbahiyê diket wekî wî dibêjtê. Gotê inne qewmen qed garrehum hilmullah. Gotê bû te bêjim tu serkirdeyî tu qiyada vê gevê 80 dewleta dike dewletê vekî ev re. Hişyar be Xwedê Teala adetekî heye, qanûnekî heye, nîzamekî heye, î helîm e, î bihênfire ye. Wextê Te tiştekî re îhtîmale her wê gavê birîsiyekê li te nade dê te hêlî bes. Wextekê dî. Wextê dî e. Rabbil Alemin bê İnne fire. qewmen gotê inne qewmen qed garrehum hilmullah. Gelek însane li cehla wan û nezaniya wan û xebaweta wan û bêeqliya wan wextê zulmekê dikin, neheqiyekê dikin, pêl kerameta yekê danin, di wî demî de wî lehzê Xwedê Teala dilbî lê nade. Berê xwe bidê difna wî dê bilindtir lê hêt. Roja paştir pitir dê zulmê û teheqî kir. Bêjt hişyar bî tu ji wan nebî. Îyyake îyyake en tegterre bi hilmillah. Çunkî ew mirov dê pê tu berçin, şik tê de niye. Eve qanûna Xwedê Teala ye. Û dest avêtê ew. Êkê dî wextê hatî çawa nesîhet lê kir. Gotê tu li vê re rîniştiye xar. Eve ne xenîme ye, eve ne mexnem e, eve ne destkeft e, eve ne serketin e, eve ne... Gotê evê ummetê wisa temaşe bike. Yê mezin babê xwe, yê umrê wî umrê te bira, yê biçîktir kur. Hat gel vê ummetê wisa dê axivî. Îden şiûb in, şiûb in çê dikin qiyada çê dikin. Bes ey ten jî şiûb feraîna çê dikin. Her taban ew ewelê dikin dê pif bi hindê pêxemberî rêkî lê girtî. Pêxemberî aleyhî salatu vesselamî gotî eke we dît mirovek bi vê muhîma denî rabû methê hakimî kirin an methê însanekî kirin an pif da ev însan e an hingilê tû taban bilind kirin an serê wî germ kir sîfet dane ber. Pêxember dibêjî çawa în şeytanî recimînîn ewî însanî wisa biden An axê pavênê, an bera pavênê, men'a wî bikin bo, çunkî eve bi vî karî dê Fîrewnekê dirust ket, wextê Fîrewn dirust kir, teb'an dê bîte mezderê îz'acê bo hemiçka û dê tewanbar bin û vî wextî dê însan kir. Îden şuûb. Eger hat û çû ewan wacibê xwe nerabî, negotine zalimî ya zalim, negote qatilî ya qatil, negote sariqî ya sariq û heddek bo nedane û xwe lê nevekêşa û de'ma wan nekir, wî wextî bile ew milet gelek hizreka ew bike dînê wan jî namîne tevî. Mamosta, serkirde, berpirs, ev me gelek cara jî got em her dê bêjîn jî xizmetkarê xelkekê yanî vêtin xizmetê bo xelkî biketin. Boçî serkirde li vî demî û di nava îslamê jî de û her dev jî kes li wî bisermanetir nîne yanî we ew dê wisa bo te diyar ket ku hema serê vî yê di nivêjê re zikat li wî naçît, hec li wî naçît, xêr û hemî tişt li wî naçin. Eva hemiya dê li dev xwe kom ketin ku ev mirov e xudanê van tişta xire. Lê heger tu bi rêkeka dî sehkeyê kes nagehîte vî mirovî. Zor hizirê bi xwe diketin. Cihekê bilind dîtiye. Xwe wekî xelkî nabînîtin. Serkirde kengî dê bîte serkirde heger xwe wekî xelkî nebînt û nava îslamekê de bît, nava welatekê bisirmana de bît. Em dê bersiva vê li cenabê te wergirîn lê piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara badînan e. Mizgêniyek anî ji Kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bî wan bikirît, dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn, dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke, qesda kompaniya Amsterdam bike. Kompaniya Aras. Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekî profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekîneyên tirkî hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Timamiya êvara badînan e. Mamosta, me gotî serkirde çawa serkirde hege xwe di nava xelkî de nebînît, dîtina wî ya bi zehmet bît û ew xwe li hemiya jî bi sirmantir dibînît ya yanî wisa bo xelkekê diyar kirî ku hema ew bi sirman e. Fitre û zikat li defîne, xêr û xêrat li defîne, hemî bi xêra wî jîn û heta dawiyê. Çawa ew serkirde ye? Îslametî wan na hisêb ket serkirde, ewan hisêb ket e'radê meredî, ewan hisêb ket însan ewê wekû derketîn li tiştê melûf. Ewan tebe'en mana wan ke serkirde î dest day kire. Meselen dê temaşekê Umerê kurê Xetabî behsê yanî serkirde dike, dibêj ça new'e serkirde hene, gelek ca me ev isabetê kirî. Sê ji wan Xwedê Teala dê kete rejiya cehennemê. Û dinyayê jî Xwedê Teala cîlbabê zillê dê kete ber, eke însan sebrê xwe bikêşît, pîçek bêhna wî ya fire bît, dê bi çavêt xwe bînît wextê Xwedê Teala dîn dilê wan xelkî li van hîn diket, yanî şik tê de niye. Îmam Umer dibêjît, yanî eve kelamê wî şibet kelamê enbiya ne, dibêjît te çar new'î teyn evê serkirde, sê ji wan ne li miletî ne, Ne însanêt muhterem in. Ne ev însane Xwedê wezin dayê dê bine fehmê cehennemê û însanêt mel'ûn in. Êkî ji wan kî şike? Êkî ji wan ewa dê bîte ser kirde, wextê bî ser kirde dê texmîn kir eve çû ser xizînekê helbû. Xizînek destkeft û destkewtek berê xwe bide wî mirovê he. Ev însanê he tewarru'ê naket. Ev însanê he li Xwedê natirsît. Ev însanê he xwe li zulmê û neheqiyê nadete paş. Ewî desthilatê dê bikarînît. Malê miletî dê dizît, mensibî dê dizît, wezîfeyî dê dizît, warîdatî dê dizît, alemê dê îdlal ket, alemê dê yanî êxîte di giriftariyê di mezin de. Ev xwe jî bilmunasebe di îslamê dikê de dibêjit ew hakim, ew reîs, ew desthilate wekû îdara beledê xwe diket ezma Bêjît şer'iyeta wî namînît. Çimkî yê reîs xadim e, xilmetker e, siber e. Ev însanê ye rehm e, team e, hewa ye, oksijîn. Reîs, qiyade nisbet miletî şibet avê ye bo bo masî. Reîs û qiyade bo xelkî bo miletî şibet hewa ye bo teyrî. Reîs û serkirde bi nav miletî şibetê oksijînê ye bo rîê. Ev e qaîdekî am e. Bes wextê ev însane gehiştê û xwe dît, ev însane muhesem bû û rex û dûrê tu tijî, teban xelkek kir keda îlâ axirî û bi quwet keft û bi hêz keft û bi xwedan biryar, bêjî teban dê ev însanê he li hudûda dê bezînît, ev însanê he çawa hez diket dê wê lu'bê ket digel xelkî, malî dê dizît û edaletê naket û qanûnê serendeka tetbîq naket û dê xwe ferz ket û mayê wî dê xilas bî dê xwe bi kursîkê veze, xilas sehbeta wî muntehî ye. Êk bax bijî teban dê êşînît û dê îxtiyal ket û dê revînît û dê xetifînît û dê tirsînît û dê hizar tuhma dê bû çêkin. Bêjit eve karê wî ye. Evî selahiyate didete ewanêt xwe jî. Ew îl asîmey vê diket, evê dî evê wekû dam û dezgehê tu yî meselen umerayê tu yî, muhafizê tu yî, wezîrê tu yî, serkirdê tu yî, qadê tu yî. Evan selahiyata ji didete wan jî. Ew jî her erdekê teban lê Hukimran bin, destçûyî bin, ew meselen serkirde bin, berê xwe bidê nefsa karî. 5 xanî tenherêk sed deftera, bazirganî hey, tîcaretî hey, malî hey, tiştê heram xwe nêderde paş mutekebir e, qanûn wî nagirît, mehkeme wî nagirît, kes neşêt vî siza be, kes neşêt evî dax ket, kes neşêt riyê tu reş ket, kes neşêt evî sicin ket. Bêjît he ev hakim e, ev desthilat e, ev qiyade, Îmam Umer dibêjît û digel ewanêt wan Ew ehlê cehennemê ne şik tê de niye û dinyayê jî Xwedê Teala dê ved. Serkirdekê dî teyê hey dibêjît, ew bi xwe î feqîr e, dibêjît min şule pê ne ez malê xelkî naxwim. Ez malê xelkî naxwim. Bes ew gurgê rex û dûrê tu wî, ew ewanê tu wî, ew destûpê tu wî, ew dam û dezgehê tu wî, ew harîkarê tu wî malê xwe li wê nake. Dibêjinê el îmam el-daîf. El îmam el-daîf mel'ûn in. Ew bi xwe diziyê nake tehtîmal e, hema meaşkê xwe dixwit. Bes ew ê di bin hukmê wî de, bin xîveta wî de hemî dibîne gurg, hemî dibîne neheng, hemî dibîne nizam çi tişt. Yanî tiştî xwe lê nadene pa zalim in, xeddar in, direwîn in, sihirker in, heramxor in, dehman pîs in, dast pîs in, heta dîmayîkê û dey nakete kesî. Bêjt ew însan, ew îmam, ew reîs, ew desthilat, ew qiyade bila ew bi xwe xwe bidete paş heramî. Madem evel xelkî re berdan, ew digel van dê şine cehenemê. Şik tê de niye. Yê siyê ye ku ehlê cehenemê, hakimeke, qiyade ye, ew û mala wî û biçîkê tu ye bê nêzîkî wî, dê pê daden malê miletî, ka çi tiştê hesken dê ken, çi muherrematek hebî di destê xwe de lê şkenê. Bes eke yekê dî biket, ewanê tu yê, mesela muhafiz biket, wezîr biket nahêlît, dê destê wan birît. Bes ew bi xwe bo wî dirist e, bêjit eve jî ehlê agirî ye, eve jî ehlê sotnê ye, eve jî hakimekê neyî şer'î ye, eve jî qiyadeka fasid e, qiyadeke lazim xelkek ber sîngê rab bît. Yê feqet qiyadê îslam î'tirafê pê diket û weznî didetê, thiqlî didetê, şer'iyetê didetê, ew qiyade ye, ew serkirde ye wekû xwe men'a diket, mala xwe men'a diket ji hemû muherremata. Hemû tiştê Xwedê te ser heram kirî. Teban zulmê nake, neheqiyê nake, diziyê nake, heta dîmayekê û li wê ser ewanê dixwe jî yanî bizanît meselen muhafizekê wî an mesûlekê wî li erdekê destdirêjekî destê wî dê lê veke. Bêjit ev ehlê behiştê ye feqet. Te behs kir te got çawa ev însan e dê xwe niyasî serkirde û jîna wî, lîbasê wî, mewkibê wî, erdê wî, belê xaniyê wî, parê wî, jîna wî, heyata wî, seferatê wî, ji ber yê xelkî nînin. Fîrewneke li erdî de. Û tiştê muharrem defo niye yani hemî tişte dikin. İmam Elî behs dike dibêjî wextê biye xelîfe qesrek taban qesr li imara gotê ve qesr diçiye tê ve. Bû te ya. Eh. Hukmî li vê Ez ne hukmî li vê xelkî dikim vê ummetê gotê belê. Gotê baş e vê ummetê ev qesrê tûsa hene pişte tê ve? Gotê ne. Gotê çawa ez dê xwe razî kem qenaetê bi xwe înim. Ez çime qesrekê be û ez emîrê vî xelkî bim xaniyê min û wan wekî yek nebît. Ke werin li qenaetê min bîn bê ke eve durust e şer'en, qanûnen, yanî exlaqen gotê eve durust niye. Îmam Elî teban eve serkirde. Bere xwe bidê qebûl nekir çite wê qesrê be çimkî miletê wî ew qesr niye. Goşt nedixwar îlla roja eyda heciya. Gotê bo çi? Gotê roja eyda heciya pas tête vekuştin ez buwer dikem kes namînit îlla goştî dixwin. Wî wextê ez jî işivet êkê ummetê dê goştî xwin feqet roja eyd wextê têt perî Wellahî devê xwe nedikire guştî bû çinkî êkîş miletê wî wî dizanê yanî xelkî hey neşêd meselen guştî bixwe. Berê xwe detê şîrekî hey şîr ew şîr gelekê bi qîmet e def wî. Dîfaî pê kirî, cîhadî pê kirî, berevanî li îslamê pê kirî, şîrekê terîxî ye, dewrekê ezîm hey. Berê xwe detê xelîfe ye, qaîd e, serkirde ye. Teban ew erdê lê Kûfe bî. Kûfê nîv milyon însan tê ve bî. Her usbu'ê her nefusê du dînarê zêrî didanê û însanê yanî nebû kirêdar nemabîn ha. Kirêdar esrê wî de ne nebûn kirêdar. Yani heta dewleta Ebasî jî taban êkî ji ezameta Îslamê ew bê. Dewleta Ebasî bi wê fireya dewleta Ebasî taban esrê zehebî hebî û esrê taban yê meredê texelifê jî hebû. Li es mestirtirîn taban ku dibêjin tiştê ezîm ku tê tesecilkirin bû dewleta Ebasî bêjî di wê dewleta muteramîl etraf kirêdarek nemabî. 80 dewlet hukm lê dikir êk kirêdar alema Îslamî nemabî. Hemî xanî kevîn. Eve serkirde Hukmekî adil bû. Hukmekî adil. İmam Elî şîrê xwe bir dê firûşît. Gotê tu bû çi dê firûşe vî şîrî? Got wellahê ke sê derhem min hebane. Ev bu malê sarf kem bu mala xwe wellahî min şîrê xwe nedifirût. Çunke evî şîrî taban terîxî heyî. Eve ye serkirde, eve ye ezamet. Birayê wî çû eqîl. Çû gotê tu bîye xelîfe, tu bîye sultan gotê belê. Gotê dê de para bide min malê ew ye. İnsan wextê mirovekê wî bî wezîrek, bî mesûlek keda berê xwe bide pismamê tu û xizmê tu û keda îla axirîhî dê xwe re rex û dora helavet û malê heram dê xût û dê dete wan jî û dê xiyanetê jî ket û dê zulmê jî ket û ew cûqa wî hemî ew in an mala wî ne an eşîreta wî ne an gundiyê wî ne şibet vê yanî. Gotê ez jî hatim tiştekî bidim. Gotê bila ser çava bas bila bîte şev paşî gotê şevê dê çi key? Gotê dê çin dikanekî sîkê qifla wê şikênîn û ew tiştî tê ve deyînîn deme te. Gotê ya çawa dê çêbî dikeve? Gotê pa eve çênabî çikî eve mirovekê ye. Ew malê ummetê ye ez dê çawa malê ummetê deme te? Ew dikane çêtir e. Eve êke dê şikayetê dike roja qiyametê hemû dê şikayetê dê çawa malê te? Aha serkirde aha wisa serkirde. Xet yanî bisilmana ji wextê teyîn dikirin serkirde me gelek car sohbet dikirîn dayîn kitabekê nivîsin û da şahida ragirin du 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 yanî ehlê Medînê jî bênê ensar û ehlê Mekkehê jî gotnê el muhacirîn. Vîlay da navê taban muhacira nivîsin û vîra vîlay navê ensariya da nivîsîn. Da bê eve mikire walî Mısırê an filan adê. Me kire ser kirde. Were teahudê bide. Were bû min sînd xwe. Xwarina te, merkûbê te wê tu lê siyad bî. Nivînka te, metaê te, cilkê te hemû dê şibetiyê xelkî bît. Eger tu mesela serdana filan cilkî memnû e, filan dewarî memnû e, filan xanî memnû e, yê hemiya mestir kîj bû gotê nabîtin dergeh bi xurfa te vebît. Te got dê gebe mesela hendek însanî ye xwe dibînin mesûl. Bele. Mesûl tu neşê biçe def dergehê wî girtiye şibet nubelayê Berîtanya ne 5-6 sekreterî teyn hemî jî taban ehlê nîfaqê ne çunkî ew munafiq e çunkî ew însanekî faşil e ew nedane wêre ew xwe bada ser kursîkeyî dane wêre de xizmeta bisirmat îslametkê de ser kirde memnû e xurfa wî dergeh pê vebît. Çênabî derge bi xurfayî bey. Bo çî? Çimkî muwatin wextê têt da wê zehmetê nekêşî dergehî veket. Hema re'sen do pişte jûr ve. Xelîf waliyê Kûfayê dergehê xiste mala xwe. Rasen xelîfey firê kirin agir berdaye dergehê wî sot gotê memnû e qaîd serkirde dergehê xwe jûra xwe dergehî meselen bêxîtê xwe li alemê taban heciz ket û keda îla axirî. Fe ew serkirde ew însanê wekû xwe dibînît serkirde eke şibet xelkî nejît şibet alemê taban heyata xwe birêve nebet wekî alemê ev însanê he nebît ew ne serkirde ye û ew însan bi şerîyet namînît û milet û xelk lazim e vî însanê he yan ezl ken yan teqwîm ken. Me du rê an ezl an teqwîm çi rêkê dînî ne. Îden serkirde me gote te devê kelîmê jî xelas kem. Wextê te did miletek, şebek yanî qewmek roja dest pê diket esrê wan yê zehebî, esrê wan yê pêşkeftinê, esrê wan yê zengîniyê, esrê wan yê siyadê, eslê yanî esrê wan yê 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 jînê û quwetê û hêzê û izzetê bê ji Xwedê Teala dê bi rizqê wan ken qaîdekê ezîm, qaîdekê nacih, qaîdekê dilovan, qaîdekê rast û dirist, qaîdekê helalxor, qaîdekê xwedan demîr dê wî ser. Mesela Benû Îsraîlî çend qerna duribet aleyhim zille. Qewmek bî bin pêya ve bûn, îd zelîl bîn, çav viya da xezwa wan ket û da rezîl ket û da sebiyê ket û da malê wan bet û keda îlaxirî. Ewan talab kir gotê îb'ath lena yanî melîken nuqatil fî sebîl gotê qiyadek me divêt qiyadek çêkî mileta qiyadeye birêvet bet qiyadet karîzma hene ke tu berê xwe bideye terîxê êkê şibet Mandela mesela 27 sala Taban sicnê be, sicneka tank ya mîtrekê wêrê taban bir heyata xwe bir da miletê xwe rêzgar ket evene serkirde. Wextê derkef jî 50 şehadatê doktora alemê taban danê. Û sê şehadatê camiê taban hasil kirin li wê yanî zînzana hindeya tank da. Wextê derketî ji ev însanê henê taban riyaset dabe fetrekê pişîn gotê werin bixwe bêjnevan karîzma الشخصیات الکاریزمیه شخصیات کاریزمی طبعا پیدا نابن jî îlla min gote te însanekê rast û dirist bî êkê ji ber Napoleon Bonaparte طبعا evî wextekê Ewropa hemî îhtilal kir piştî طبعا hate girtin li rexê İngilîzî û bire menfayê طبعا wêr be tu zanî Napoleon Bonaparte bisilman jî bibî bitalî طبعا û gelekî muteessir bî طبعا tealîmê İslamê ew Napoleon Bonaparte Tu zanî bejna wî çend bû ev însanê he? Bejna wî pênc qedem bûn yanî mîtrek. Yani hindî biçîk bû, hindî qut bî Napoleon Bonaparte teqrîben nav meclisê şerm dikir teban bê tu biçît ev însanê he. Bes bo çî ev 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 yanî karêzmaya ev însanê he bû peyda bû. Ev şexsiyete karêzma kelîmeka Yûnanî ye. Mena wê hîbetullah. Mana Xwedê didetê. Bes ew hîba Xwedê jî nadetê îlla piştî ew hindek muqedîmat e taban bînte wicûdê. Li ber vê çendê mezenî tey meselen mirov terîxê de şibetî Melîke Tedmur Zenûbiya behsê wê dikin alem neşiya li ber sîgê meselen rast. Melîket Belqîs meselen. Melîket Kleopatra va Misrê keve îla axirî. Heta jinik jî bes kengî dê vê karîzmayê, vê quwetê, vê hêzê, vê sihrê dê wergirin piştî rast û dirist û emîn û keda heta taban dîmayê. Zor can. Mamosta ez dê vê dîmahîk pisyarê cenabê te kem û demê min jî gelek kêmê may. Îslamê kurêt feqîra kirîne serkirde carekê gotiye filan kes kurê feqîrekî ye jê em dê keyne serkirde çinku tête gotin ku vê gavê û bît serdemên berî jî zorbeya ew kese serkirde bît yan xwe dît bî serkirde ew ê gelek pare heye û maliyet heye û kurê hindek mirova bît ku geleka li dewr û berên xwe bînît. Pisyar ew e kurên feqîra Îslamê kirîne serkirde. Îslametî ewil herb ya îlan kirî ha li ser wê rêştê wê irqê ew e wekû tu nike sohbetê ser dikey. Îslametî mewqifê xwe yê hesim kirî li wê unsuriyeta rihê û wê unsuriyeta ezmanî, wê unsuriyeta rengî, wê unsuriyeta cîhewî. Îslametkê taban eve îlga kirî, pêxemberî emir kir got, Kullu emrin min umuril cahiliyeti mewdu'un tahte qedemeyye hateyn. Ey kişwan ew bû el fexru bil aba. لئن فخرت بآباء ذوي نسب لقد صدقت ولكن بئس ما ولدوا إن الفتى من يقول ها أنا ذا ليس الفتى من يقول كان أبي. Babê min û keve îslametî ew î binbir kirî. Wela î'tîbar û qîmet û biha nedayê. Xwedê Teala dibêjite pêxemberê xwe, Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilghedati wel'eşey yurîdûne wechhe. Eve îqtîraha kir ew mirovê tu dibêjî ev ê xwe dibînin tişt. Ev xwe zibl in ne tişt in taban xwe dibînin tişt. Gote pêxemberî me cida ke ji van bihên milê xwe milê wan ven keda îlâ axirî. Pêxember jî canibê beşerî dilê wî çûyê meclisekê bi wan danî bi tinê da îstiqlal ket û gazî bikete bo îslamê. Xwedê Teala gote ne we neke tu digel van bijî. Gel van jîn gel van ew ya dirust ew ya temam e. Ev îstikbara he û ev xwe mezinkirê he û ev bêdînê he ew em da leyekê. Xilas îslametkê ha eve dest pê kirî bêjîtin însan yanî men betta bî emelû lem yusrî bî nesebû ew însanê wekû emelê wî ew ê xist neseba wî wî narake. Xwedê Teala jî bêjte însanî. Bêjte min mîyarek dane, pîverek min dane, min got ango xelkî bi vê bikêşin, we huwe teqwa. We qebûl nekir îlla ên xelkî bikêşin bi malî, an mensebî, an bi rêştê, an bi lewnî, an keda. Evro evan mîzanê hemûya dê şikênim îlla mîzana min dê bîn dikeve îla axirî. Îden evro însan yanî di îslametkê de tebîî hîç mani niye ew însan bîte serkirde Kurê însanê hemiya feqîr Bîlalê Hebeşî milê xwe milê Îmam Umer vene. Berhindê jî bêjme te nîzama tebeqî di îslamê de kufr e, muherrem e. Nîzama tebeqî di îslam çi tebeqiya hîzbî bît çi ya yanî eşaîrî bît çi ya îçtîmaî bît îslamê tê ka însan innel feta men yeqûlu ha ene za ka kîz însan bi kêr têt evê qiyadê bike vê mesûlê ew ew temam dê wergirît û xilas Emma neseb û emma mal heta dîmayke îslametê îlgat kirin çi qîmet nîye. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Heqet min viya pitiriya demî digel te bim lê demê me hinda dixwazî. Zor zor spas bo cenabê te. Belê bînerên hêja û xweştivî bi çendê em geştine dîmahêka xeleka Ebrûke ya bernameyê we êvara badînan. Hêvî dikim em şevên me piçek xizmeta we yên berêz kiribît. Heta em wê nû xelekeka dî ji bernameyê hewe jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.